Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Olojiyan dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser girîngî û berhemên zanistî di ola Îslamê de. Ji bo xatirê ku em girîngiyên û berhemên zanistî nas bikin û gelek pirsin giranbuha rengîn di mijara ilim de heye, mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me mamoste Ebdilkerîm Mihemed, mamosteyê olî. Em ji hêr dibêjin tu bi xêr hatî bernama me, bernama ol û jiyan. Xwedê xêrê bide we, rehmet lê bavê we. Spas ji we re ser vê derfetê. Belê Seyda, ji xwe mijara me di derhema girîngî û berhemê zanistî di ola Îslamê de. Pirsa ku em dixwazin em zanistî nas bikin, zanistî di ola Îslamê de, zanist di ola Îslamê de çi ye? Gelo hema li gorî nerînên torî ye an di milê biratîk de ye jî yan exlaq jî di nava xwe de pêk tîne? Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme ekrimna bil fehm ve axricna min zulumatil cehl ve newirna bil ilm. Amîn. Mana el-ilm di Qur'ana pîroz de û di zimanê erebî de mana el-ilm huwa dibe tarîfa wê nade dibe îdraku şeyî ala heqîqetî. Tu tu wî tiştî tu fêm bikê wek rastiya wê. Wek rastiya wê ne. Taban di zimanê erebî de gelek maniyê ilm tên gotin. İlm ji elama hatiye yanî. Tarîfa wê ne wek me gotî îdraku şeyî ala heqîqetî. Fe ilm ji muşteqatê wê ne elama ye. Dibe nîşanek. İlm nîşana ser insan. Ji ber Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje dibe hel yestewî lezîne ye'lemûn we lezîne la ye'lemûn. Fe ilm ضدê wê ne eksê wê ne cehl e. Mana cehil vêce muxalifê wê naye dibe îdraku şeyî ala geyrî heqîqetî. Emma îlm te tişt bi heqîqeta wê bi rastiya wê na te ber bikeve. Belê kerem Seyda. Yek ji wa jî yek ji ji maniyê îlm fiqh fehm e. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam men arada Allahu bihi ilme xeyran Feqqehehu fi'd-dîn yanî ew da naskirin zanîbûn bi bi dîn. Fe meaniyê wê na jî fehm ew fiqh ji meaniyê îlm e. Belê Seyda bêgoman giringiya zanistî di jiyana her mirovî de heye. Her mirovek pêwîstiyê wî di milê zanistê de heye. Gelo Zanist yanî em dixwazin nas bikin zanist çawa dikare milê baweriyê di canê mirov de xurt bike û bihêlê ku mirov fehmek kûr di ol de nas bike yan jî em dixwazin di destpêka wê de jî em nas bikin çi girîngiyê zanistî di jiyana kesê misilman de bi taybet heye. Tûy ol yan menzûma di heyatê de nehatiye wek misilmantiyê ku daxwaza zaniyê, zanistiyê û ilim kiriye. Besa şerefa ji me re misilman ola îslamê de ino gotina yekê di Qur'ana pîroz de hatiye gotina iqra. Di vê Sûret el-Eleq de ew sûreta destpêka ku Qur'ana pîroz ser dilê pêxember paya bûye aleyhî selatû weselam, wextê pêxember aleyhî selatû weselam diçû şikefta. Xar Hîra di wê dê de îbadeta Xwedê dikir. Wextê cara pêşî wehy jê re hat, melekê melekê wehy paya bûye Cibrîl aleyhîsselam gotina ewil gotiye pêxember aleyhîsselatu wesselam iqra. Taban iqra destpêka ilm e, destpêka zaniyê ye. Fe di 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 heft ayeta de di pênc ayeta de heft cara Xwedê Teala behsa ilm û edewat ilm kiriye. Gotiye iqra bismi rabbikellezî xelaq xelaqel însane min eleq. Dîsa iqra ve rabbukel ekrem ellezî alleme. Alleme çi? Bil qelem. Alleme zanê û qelem edat lil ilm. Alleme bil qelem alleme dîsa allemel însane ma lem ya'lem. Yani heft heft mewdaa de heft ciha de hat di pênc ayeta de ev ayetê ku ewil ser pêxember paya bûne aleyhi salatu vesselam heme ser xwendinê, ser zanebûnê û ser ilm. Erê îce di riya zanebûnê de. Belê. Mirov çare çawa dikare baweriya xwe, fêmbûna xwe, zanebûna xwe xurt bike di aliyê dîn de. Belê. Taban di xwendin û edewatê wê edewatê ilm sewan bil qelem elle Xwedê Teala bi nûn wel qelemî we ma yesturun di gele yanî belkî zêdeyî 300 mewdiî de hatiye Qur'anê de Xwedê Teala dibêje efela yetefekkerûn efela yeqîlûn efela ye'lemûn Fe Xwedê Teala wextê ku Qur'an peya bû weke bi tederruc mêjiyê insan weke dibê vekir. Yani meselen wextê destpêkê de miletê Ereb meselen sehraekê de bûn. 40 dora xwe dîtin, dora xwe çiya dîtin, çolek dîtin, sehraek dîtin, ezmanek Ezmanek farah li jor dîtin, erdeke rast dîtin. Fe Xwedê Teala xwest yanî hişê wana ji va tiştar vekê. Efela yanzurune ilel îbîlî keyfe xuliqet. Ji ber ku deve di heyata we de bû. Çûbane ku dê fî hillihim we tirhalihim. Yanî di rûniştî bane û li seferê de bane îstîfade jê de. Efela yanzurune ilel îbîlî keyfe xuliqet we ilel semaî keyfe rufi'at ve ilel cîbalî keyfe nusibet ve ilel ardî keyfe sutihat fezekkir innema ente muzekkir. Fe Xwedê Teala dixwaze em bi zanebûnê me bigihêne xwe. Ewilî tederruc li dora xwe, ka bi dora xwe bifikirin. Ev mexlûqatê Xwedê Teala ne. Ev ayet in, elamet in ser wicûda Xwedê. Weke yê şair dibêje, Ve fî kullî şey'in lehu ayetun tedullu ala ennehu wahidun ehedû. Fe Xwedê Teala bi zanebûnê dixwaze me bigihêne xwe. Ji ber wilo Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye, Fe'lem ennehu la îlahe illallah. Gotina pêşî yek derbasî mifta îmanê La îlahe illallah çênabê ulema ê me sersekinîne gotine çênabê teqlîden la îlahe illallah bêje. Yani wek wek no wek em bêjin bebbeğa yani. Erê erê. Welakin divê bi ilm tu zanibê ku Xwedê yek e. Divê bi ilm tu zanibê tu bigihê ezameta Xwedê Teala. Tu bi ilm tu zanibê Xwedê Allah xaliqê vê kewna henê ye, va micerretê henê ye. Fe Xwedê Teala wextê dînê me bi zanebûnê bi çavê me bal dike, hişê me diveke ji bo çi em bigihin ew heqîqeta mutlaq. Heqîqeta mutlaq ku em bigihine Xwedê Teala û ev zanebûna henê em bisixrênin ku em vê kewnê ava bikin. Sedeq gelek spas Seyda te xweş got maşaallah. Wilo te hiş got pirsek balkêş têkeve dilê me de. Têkiliya di navbera zanist û baweriyê de. Te ana gotinek xweş anî ziman, te got Xwedê Teala dixwaze ku em bi ilim wî nas bikin. Em bi ilim yanî her tiştî wek gotî dixwaze mêjiyê me vekê di riya ilim de em her tiştî di riya zanebûnê de û zanistê de em her fêrî her tiştî bibin. Lê ev pirsaya elaqet têkiliya di navbera zanist, ilim de û û baweriyê de. Gelo. Zanist û bawerî tersî hev in an hevdû serrast dikin? Belê. Yanî heqîqet ku ilm, zanist û û û ol û behwerî yek rê ye. Çi manê? Me me destpêkê me got el ilm idraku şeyî ala heqîqetihî. Û behwerî bi zimanê kurdî em miqabilî wê yeqîn e. Yeqîn e fe yeqîn û idrak yek e. Fe bê bê zanebûn bê zanebûn em nagihin ew tiştê ku Xwedê ji me xwestiye. Xwedê Teala ji me xwestiye em vê kewnê emaret bikin, em ava bikin. Em ê bi çi ava bikin? Bi cehlê ava nabe. Bi ilm em em karin vê kewna hanê Xwedê Teala insan kire xelîfe di erdê de. Ve iz qala rabbuke lil melaiketi inni ca'ilun fil ardi xelîfe. Fe ev insan xelîfê Xwedê Teala ye di erdê de. Fe divê her du weke dibê xettanî mutewaziyan, behwerî û zanist, zanist, ilm, xettanî mutewaziyan bi hev re dimeşin. Yani yek bê yekê çênabe. Û ana me got ayeta Xwedê Teala, Xwedê Teala gotiye fe'lem ennehu la ilahe illallah. Fe'lem bi ilm tê bigihê heqîqeta mutlaq wücuda Xwedê Teala û yekîtiya tewhîda Xwedê Teala ya ku ji me tê xwestin di kewnê de. Fe yek yek ji wan e bê êdî çênabe. Yani insan insanê misilman bê ilim çênabe û û bi bi ilim bê behwerî jî bê îman çênabe. Fe wextê ku tu dibînê insanin hene Yani şehadatê bilind di zanistê de buwara hene, meselen profesora, welakin tu dibînê ustaz, ustazê camia ye, welakin tu dibînê meselen tê serê xwe ji çêlekê re tawênê, ew îbadeta çêlekê dikî. Ev na negihayê heqîqeta mutlaq ew heqîqeta yanî îdraka heqîqetê. Fe yek bê yekê çênabê. Ne îlim bê behwerî û bê îman çênabê û îman Îman jî bê behwerî yanî wê însan diriyê xwar û şehş de bibe. Ev e eleqeta îlim bi ew zanistê bi behwerî. Yanî her du we gote gotî li yek xetê ne, piştgiriya hevdu jî dikin, yek bê yekî nabe, hevdu dikemilînin, hevdu serrast dikin. Lê te wila te ayetek xweş anî ziman di giringiya di mijara giringiya ilim de. Gelo te ayet û quwetiyê pêxember silavin Xuda lê dikarî hin ajmer bînê ziman got berê me daye em mirov ne zane bin yanî berê me daye zanistê. Belê. Yani ayetê Qur'anê belkî weke ereb bê ekser min an tuhsa di mesela ilim de wek me gotî di Qur'ana pîroz de û di ehadîsê pêxember de aleyhî selatû weselam belkî bi sedê ciha hatiye. Xwedê Teala dibêje dibê yerfe'illahu ellezîne amenû minkum wellezîne ûtûl ilme derecat. Neyse. Niha mesela berî pirsa berî vêna mesela bahweriyê û ilm. Xwedê Teala got yerfa'illahu ellezîne amenû minkum wellezîne ûtûl ilme derecat. Fe roja qiyametê Xwedê Teala ew kesê zanist, ze kesê zana ew cihê wana bilind e roja qiyametê. Ew bi enbiyaa re û bi salihîna re û bi şuhedaa re Xwedê Teala heşra we dinivîsêne. Xwedê Teala di Qur'anê de cihkî dî de gotiye, gotiye hel yestewî lezîne ye'lemûne welezîne la ye'lemûn. Nabin wek hevdû. Yani ne li dinyayê dibin wek hevdû û ne li axretê dibin wek hevdû. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam gotiye îza aradte ed-dunya fe aleyke bil ilm. وإذا أردت الآخرة فعليك بالعلم وإذا أردت الدنيا والآخرة فعليك بالعلم ما شاء الله يعني الدنيا بخوازي بعلم تأخرتي تخوازي بعلم تهرتك تخوازي ديسا بعلم بزاني Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam taban ayet û ehadîs gelek in belkî wextê me nebe em geleka bêjin. Ne ne reheta xwe bizîn em muştaqê wan e. Em muştaqê wan e. Pêxember aleyhî selatû weselam. Yani daye xuyakirin kesê ku dirê kêra bimeşê riya ilm bê Xwedê Teala rêkê riyê cinetê jêr divekê. Di hedîsa pîroz de gotiye, Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu bihi tariqan ilel cenne. Maşaallah ev xweş mizgînî ji kesê şagirtî re. Ebeden yanî wextê te diriya ilm re yanî hinek fikra we de wextê ku ez bixwînim ez yanî ez teebim mesela wek te gotî ê talib şagirtî ê tulabê medresê bin wele ê camiata bin ê çi bin ji ber çi Pêxember aleyhi salatu vesselam gotiye talebul ilmî ferîdatun ala kulli muslimin ve muslima. Ferîda ye. Yani men lem yekun fi ziyade kane fi nuqsan. Ulema ulema me dibêjin dibê ew roja ku ser min re derbas bibe ku ez ez bi zanebûnê ez zanebûna xwe zêde nekim ew roj ne ji heyata min e ne ji emrê min e. Fe Pêxember aleyhi salatu vesselam gotiye ilm hed emr jêr tune ye. Însanê misilman wextê ku nû çê dibe ewel gotin dikeve guhê wî nade sunneta inu em di guhê ê mewlûd de ê zaroka ku nû ji diya xwe re bûbê em di guhî de bang din. Çima ewel cih car Allahu Ekber Allahu Ekber eşhedü en la ilahe illallah heta heta mirinê. Ev wextê ku gotin ezan dikeve guhî de ev zanebûn e. Fe ji ser wilo ji xwe pêxember gotiye aleyhi salatu weselam talebul ilmi minel mehdî ilel lahid. Ji pêçekê heta tirbê yanî heta mirinê emrek muhedded nîne divê insan yanî di çi emrî de bê di çi cihî de bê divê bi zanebûnê xwe fêr bike û xwe pêş bêxî. Belê rast e û pêxember silavên Xuda lê gelek quwetî di mijara zanistî de li me kirine. Her wiha Xwedê Teala jî di mijara ilm û zanistî de gelek ayetin pîroz anîne ziman we got te jî anî ziman yanî belkî bi sedê xeleka ji war divê da ku mirov wa bînê ziman an bidê hedê jimarê. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsekî de ser dîsa wek te gotî mizgîniye ji kesê bixwaze xwe zane bike dibêje dibê dibê inne el-melaîke le testexfiru li talibîl ilm yanî insan xwe dê ser tawla xwendinê ye melaîket jê re dua dikin. Maşallah. وحتى الحيتان في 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 في, في البحر وحتى النمل في جحرها. ما شاء الله. يعني كون مخلوقات مخلوقات خدي تعالى تمام سنائي واستغفاري وتسبيح الدن بو خاطري وي كسي كو خو دريا دريا زانية دمشي. ما شاء الله لي والله قالوا Ola Îslamê wek gotî mil didê hemû beşê zanistî an bes ê olî. Yanî wek ku ana mişte fêm kir Xwedê Teala di riya ola Îslamê de zaten ola Îslamê ola Xwedê ye. Pêxember pêxemberê Xwedê û em jî koleyê Xuda ne û em bi vî tiştî em serbilind jî ku em ji ummeta pêxember in aleyhî selatu weselam. Hema di milê olî tenê de berê me didê zanistî ku em fêrî ilmê şerîf tenê bibin an hemû beşê zanistî? Belê. Yanî li vir em em karin em biqesimênin ino ilmin heye ferd û eyn e. Eh. Û ilmek heye ferd û kîfaye ye. Ew ilmê ku ferd û eyn yanî ino her insanek divê zanibê çi tiştê di heyatê de Bê wê na çê nabê ew ferd û eyn e. Meselen umûrê dîn ez çilo zanibim el mêj bikim ez çilo tiştên hene ev ev ferd û eyn in. Tiştên hene ferd û kîfayet in. Yanî çilo heger hinek ferd û kîfaye tarîfa wê na cem ulema heger hinek pê rabûn guneh ser êdî dirabê. Lê heger ku kes pê nerabê ew ummet tev de gunehkar e. Em ê bêjin mîsal e. Çê nabê textor nebin. Di welatekî de, di nav miletekî de, bajarekî de divê hinek textor hebin, divê hinek muhendis hebin, divê hinek hiqûqî hebin, divê hinek divê di ummetê de hinek hebin ulema zerre, hinek hebin ulema feda, hinek hebin meselê heta teresana herbî pêş bêxin. Xwedê Teala di Quranê de ji me re gotiye ser vê de. Gotiye we e'iddu lehum mastata'tum min quwwe we min ribatil xeylî turhibûne bihî aduwwallahi we aduwwekum. Fe ew ew milletê ew ummeta ku xwarina ku bixwê ne ji destê xwe ji te'ba xwe bixwê û ew millet ne cedîr e bi heyatê ne gerek ser wê heyatê neîşê. Fe ji ber wilo mezal bi zanebûnê em ê bigihin vî tiştî. Zanebûn bi di mesela olî de giring e welakin meselê dî jî divê insanê misilman divê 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 tiştê dî de jî Mesela wek me gotî textor divê hebin, êdî hebin, muhendis hebin. Ji ber ev çi? Me got ev navêje ferd û kîfaye ye. Yani hinek Müslüman divê herin vî canibî. Yani çi nabe mesela heme insan textor be jî mesela. Yani heme insan mamosta be. Yani heme insan hiqûqî bin. Fe her yekî wê mecalekê. Wextê ku wilo mujtema dibê hevdû dikemilêne. Fe ol Xwedê Teala û dînê me ser me ferz kiriye û çi mijarê mecalê heyatê hebin divê zaniyê me divê di wê mecalê de hebin. Yanî em li milê zanistî xwedî derkevin wek gotî pêwîstiyê me bi çi mijarê heye em xwe di wê mijarê de xurt bikin wek gote anî ziman bijîşk ji me re la pêwîst e. Dibê em xortê xwe fêrî zanista di mijara textoriyê de xurt bikin an di hendesê de an di riyadiya de yanî pêwîstiyê civakê bi çi hebê dibê em xwe di wî milî de xurt bikin û heta te anî ziman jî bi devê xwe yî şêrîn di mijara ku mirov dijberê dijminê xwe bê Gerek mirov di milê berxwedanî de, di mijara vê awayî de jî mirov xwe wek gotî xwe di wî milê de jî xurt bike û zaten jî pêxember silavin Xuda lê di wî mijarî de jî xwe amade dikir û xwe xurt dikir û gelek quwetî di van mijarê zanistî de li me kirine. Tê tişek bigota Seyda? Belê hat bîra min Alemek ji ulemayê misilman e dibê çiwa dewletek nû ka istiqlala xwe stand dewletek ji va dewletê misilman e ez dibêjim belkî Malîzya bû. Malîzya fe ê alem wextê çû ê ruesa ê wî bajarî ê mesûlê wî bajarî gotin ku şîretekê li me bike. Ser mesela yanî yanî olî û dinyayê û ilmê dinyayê û axretê çi şîret li wa kir? Însanekî zane bû. Gote wa got bi her mizenekî re her mizenekî ê mizgefta re divê borîke memela pê re hebe. Memel ew menşea ew bi her mizenekî re ev weke divê medxene ew boriya ê ê ya memelê divê di bere hebe. Ji bo çi? Ji ber ku ji bo xatirê dinya û axiret bi hev bi hev re ava dibe. Wextê ku ana em dinyayê Xwedê Teala dibe ibtagî fîma ataka Allahu darel axire we la tensa nasîbeke mined dunya. Yani em erê em bêjin axiret û heyata roja qiyametê welakin bê wêna divê divê em jiyanê ava bikin berî wêna. Wextê ku em nikaribin em jiyanê ava bikin di heyatê em nikarin axiretê jî em ava bikin. Di vir de jî yanî dewletê pêşketî îro bi hilm aniha em ê bêjin Yaban meselen piştî qumbila Hiroşîma û Nagazakî wextê ku lê xistin wextê ku şebê Yabanî miletê Yaban rabû dît beledekî mudemmer e, beledekî xirabe ye. Ser wa enqada weke dibê wa kevirên şikestî wan li ser dirûniştin û û xwe diellimandin. Fe bi wilo Yaban pêş ket. Fe gerek ev mîsalên ku bi miletar derbas bûn yani îro em ser waqeyê îro welatê xwe em em bitebqênin. Îro welatê me zirûfna nexweş e ev 12 sal salê yani meselê herbê û kuştin û xwîn û yani xerabûn çêbû welakin ne mana wê ye ino em ê xwe îstîslam bikin û em ê dev ji ilim berdin. Wextê em bixwazin em nahdekî ji vî welatî re ava bikin, em pêşketinekê ji vî welatî re em bikin, divê em ilim vegerin. We illa em pêş nakevin, em ê vegerin bera paş. Wela Seyda wilo berî çend salekî bû di xelekê xwe de jî ji xwe ana beşdar belkî li bîra watê. Wilo gotî hema wilo hat ser zimanê me û wê salê jî mijara me li ser zanistî bû. Min got li hawirdorê xwe binerin û em vê gotinê ana ji her kesê welatparêz re dibêjin û her kesê got welatê me de jiyan dike em ji wan re dibêjin mil bidin zanistê. Hêzê bidin milê zanistê. Milê zanistê xurt bikin. Îca min digot di wa xeleka xwe de. Min digot li dinyayê temaşe bike. Hawirdorê te welat li welatê hawirdorê xwe temaşe bike. Deyn û bala xwe bide ew welatê ku avayê wa gihaştine ser ezmana. Û tu dinerê xweşî, rehetî, azatî, wekhevî di wî welatî de di wî welatî de peyde dibe. Zilm û zordarî li wî welatî peyde nabe. Tu li sedema wê binerê, tê meyzînê ku sedema wê zanist e, sedema wê ilm e. Çima? Lewra miletê wê li xwendinê xwedî derketin. Di riya xwendinê de welatê xwe pêş xistin û bi ser ketin. Gihaştin asta ku avayê wan bi ser ewra ketin. Û min got lê belê dîse jî dên û bala xwe bide wan welatê tu li wan temaşe dike tu dibê kavilên xerabe ne. Dên û bala xwe bide wî welatî bindestî xelkê jiyan dikin. Dagirkerî derbasî tê de bûye. Zulm û zordarî tê de peyde dibe. Rehetî, xweşî, azatî, wekhevî di wî welatî de peyda nabe. Çima? Sedema wê jî zanist e. Çima? Lora ew mileta ya û kesê ku di wî welatî de jiyan dikin li xwendinê xwedî derneketin. Li zanistê xwedî derneketin bi sedema xeşîmtiyê, bi sedema nezanebûnê welatê wa têk ve çû, bi bin ket. Îce Ji xwe me got jî me got ola îslamê mil dide hemû beşê zanistî ku mirov xwe tê de xurt bike û te gotinek yanî bi rastî jî lê hêja ye ku mirov bi ava zêrîn li ser rûpela li ser rûpelekê deynê û her malek mirov li devê deryowa vedaleqînê. Ew gotina gote yan wî camêrê misilman got Got li li hember yanî li wek gotî li muqabil her mizgeftekê her mizgeftek ku we ava kir bara li tihêl wê nakê aşek hebê. Aşek hebê. Her aşek aşê tiştekî be. Û bi vî awayî wek gotî li vir tê xwe fêrî ilmê şerîf bike û li vir jî tê xwe fêrî ilmê ku bê wê nabe. Û wek ku qaîdak fiqhî jî heye dibê ma la yetimul wacibu illa bihi fehuwe wacib. Lê belê ji xwe zaten jî em dixwazin em hinkî vegerin ruhaniyatê xwedayî. Qurbana Resûlê Xweda bim gelek quwetî li me kirine ku deriya zanistî de em xwe nêzîkî Xweda bikin. Lê belê gelo pirsek dikeve wê navê de Seydayê me. Deriya ilim de An mirov ilim çilo karê bikê wesîlak da ku mirov xwe pê nêzîkî Xweda bike. Belê. Taban em vegeran ayeta Xwedê Teala di Quranê de ku got Fe'lem ennehu la ilahe illallah. Yanî bi cehlê însan diriyê şaş û xwe rewê bimeşî. Ema wextê bi zanebûn bê Însan wê bigihê bigihê Xwedê Teala. Bi zanebûnê fe'lem ennehu la ilahe illallah. Xwedê Teala dibêje wettequllah ve yuallimukumullah. Yani mezê teqwa Xwedê Teala û tirsa Xwedê Teala û hijêkirina Xwedê Teala di bi ilm e. Ema bi cehlê welew însan yani bide xuyakirin walla ez. Ez oldar im, ez misilman im, ez limêjker im, ez yanî ilim di hemû tiştî de divê. Ana em dibêjin ser minberê xwe, em bêjin her insanek di heyatê de ji bo xatirê jev cuda nebe heyat û axiret, heyata dinyayê û axiretê em ê çilo xwe bigihênin Xwedê ser yanî pirsa te. Her insanek di mecalê xwe de divê xwe fêr bikî. Yanî mîsalen ê tacir divê fiqh weke bê el muamelat zanibê. Ê muzari divê fiqhê zîraetê û umûrê zîraetê û zekatê divê divê zanibê. İnsan di dêwbav welî emr bê di meselê terbiyetê de Divê em îstîfadê ji tecaribê xelkê bikin, ji tecaribê însanê zana em bikin ku em karibin em em cîlekî ava bikin. Fe bi vê bi vê rengî bi vê rengê hanê em ê em ê bigihin Xwedê Teala. Ema el ilm, wextê el ilm li mucerred el ilm însan dike alet. Wek nefsa vî aşê ku digerihê ew vê cîhaz ew aleta ku digerihê wextê ku însan tewazunê çênekê neqebîna heyata dinyayê û axretê ew em bêjin ruhaniyet wextê tewazun nebê însan yani wê xelel bikevê di heyata wî de. Ema wextê ku min tewazun kir, min yanî di misalê dinyayê de û misalê weke ew çîroka ê feqihê me feqihekî me dibêje feqihekî wilo dîrokê de dibê çû cem malakî xwend. Ew dibê ilmê kitêbê xwe yê rêzê xelas kirin. Çîrok marûf e em ne dirêj nakin. Dibê dibê piştî ku kitêbê xwe yê rêzê xelas kirin Gote malayê xwe, got Seyda min bêje bi xatirê te ez ê herim, ez ê vegerime nav ehlê xwe, welatê xwe. Dibê rûne piçekî hinkî dî bimêne, her timaye te kitêbê xwe hinkî umûrê heyatê jî zanibe, ê dinyayê zanibe. Fe dibê gotiye wela xelas min kitêbê xwe yê rêzê xelas kirine û a muhim ev e, min nema tişkî dî ji min re nema lazim e. Elmuhim dibê di birê de çûye tiştin pêr çêbûne, poşman bûye. Poşman bûye wextê ku heyat dît, dinya dît, meyzan bilfe'l yanî ev kitêb û ev kitêbê rêzê ne kafî ne ku heyatê de tu bimeşê. Fe Xwedê Teala yanî dixwaze ku em heyat û axiret em bi hevdû re em em bimeşênin ji bo xatirê dinya me jî ava bibe û heger em bixwazin kêfxweşiyê em bibînin dinyayê de divê bi ilm bê û heger em bixwazin kêfxweşiyê bi axiretê bi liqaa Xwedê Teala ew jî wê bi ilm bê. Belê Seyda, me nas kir gelek giringiyên zanistî di jiyana mirova bi taybet û kesê misilman, mirova bi giştayî û kesê misilman bi taybet. Mirov di nerîna te de, mirov çilo karê milê zanistî di jiyana û di çanda civakê de û civaka îslamê îro ro bi taybet em xurt bikin û çi pirsgirêkê gotin pêşiya zanyara. Belê. Diktorê Diktor Botî rehma Xwedê lê bê. Erê walla secayê rehma Xwedê lê bê. Kitêbeke xwe de dibêje terîfa ê ê museqef. Ê museqef dibê kî ye? Dibê el museqef leyse zalike ellezî exeze min kullî ilmin bi teref. Yani mesela di coğrafya de, di jeolojiya de, di ilmê tib de, di hendesê de yani wextê ku her ilmek ji vana taban mecalatê ilm gelek hene dibê ne heme her yekê tarafek jê bir ew hinek jê bir ne ev ê ê museqef. Welakin museqef ew e ew ê ku çavê xwe bel kir meyzand ummeta wî na milletê wî na bindest e mafê wî na hatiye xwarin ummeta wî milletê wî na zulm ser heye halekî xirab de ye nexweş halekî nexweş e fe li vir damîrê wî şiyar bibe û ku rabe karekî bike ji bo milletê xwe. Ji bo jiyana miletê xwe dibê he ev e ê museqef. Ne ew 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 em bêjin el ilm el mucerred ew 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 ê ku wek doktor gotî ino her piçe her ilmek piçekî ez jê bibim û ez mucerred wek me gotî ino bes ino ez ilm li mucerred el ilm. Welakin ew ilm wextê ku me nehat me istimal nekir Tiştê ku ez feydê pê li beşeriyetê bikim, Pêxemberê me aleyhî selat weselam gotiye El xelqu kulluhum iyalullah ve ehebbuhum ilallah enfa'uhum li iyalihi. Ê ku bêhtir Xwedê Teala nêzîkî Xwedê bê, ew kesê bêhtir feyda wî li miletê wî û li derdora wî nahebe. Ew bêhtir e ê ku nêzîkî Xwedê Teala. Belê mamoste me dixwast em nas bikin jî wela te te wilo tişek xweş anî ziman em ê dubare bikin ew ê ku her beşekî ji zanistî hinek zemtî xwe kiriye û wilo gotiye Xwedê de kiriye zane em di civaka xwe de dibe qurre. Belê. Ê ji ê qurre Ew em bi felsefê dike yanî. Erê ê qurre muxtê mirov pênasiyayî şîrove bike Yanî gotina dibêjê bi kar nake. Yanî ê gotina tenê, ê peyva tenê ye. Wek Xwedê Teala ji Quranê dibêjê ya eyuhellezîne amenû lîma teqûlûne ma la tef'elûn. Lê belê wek gote anî ziman ew ê zane ê got dikevê taya civaka xwe de, dikevê taya miletê xwe de ku bi bi aqilekî, bi zanebûnekî yan bi bi awakî karibê rewşa civaka xwe xweş bike, mile civaka xwe pêş bixe, civaka xwe ji bin destê zalima, zordara derxe. Lê me dixwast em nas bikin jî kesê zanyar ew zor û zehmetiyê ku li dijî wa tên wek çi meselen da ku mirov karibê rê li pêşiya zanyarê xwe veke. Çi zordarî an çi zehmetî di pêşiya we de ne? Belê Îmamê Şafiî dibêje, rehma Xwedê lê bê, dibêje dibê ma naqiştu alimen illa xelebtuhu we ma naqişenî cahilun illa xelebenî. Yanî no çilo yanî wextê ku mesele bi ilm bê xweş e, huccet bê û keda ila axirî Em bi ilm mero karê tişta serrast bike. Ema wextê bi cehlê bê tu nikarê yanî weke em mesele Kurdî heye dibê salka xwe ya dagirtî tu nikarê salka xwe ya va xelkê ya vala bixê yanî. Ji ber tê tê bixisirê yanî. Fe daimen di meselê wilo de insan ser pirsa te Ewelen divê ê zanyar em pişiya ilm divê hurriyet hebe, azadî hebe. Pêşiya insanê alim. Ji ber çi? Ji ber wextê ku ew ê zana girêdayî bê, em bêjin û kebê qiyûd ser hebin. Dorpêşkirî bê. A îbda jî wê nebê. Îbda wê nebê. Ema wextê ku em wî azad bikin û em tiştek dî jî em em demê bidinê de. Di milê aborî de. Belê yanî dewletê pêşketî me kêlîka dî me behsa dewleta kir. Dewletê pêşketî bêhtirê exlebê mîzaniyê xwe ser meselê zanebûnê û ilm dideynin. Ser meselê talîmê, talîm û weke dibê camîat û ser merakizê bihûs û weke dibê stratejiyat ê ku yanî dixetitênin, diderisênin. Pêşketina mileta ji wir tê. Wextê ku me me ehemiyet da ulemaa dibêje dibêjin dibê li Almanya Dibê gotina musteşara Almanî dibê gotinê de gotin ratibê ê mamosta ji ratibê dextora û muhendisa û ji heme fîetê mujteme ratibê muellima ji êwa timama bêhtir e. Yanî weke dibê îtîrad kirin çi mane yanî. Fe çi çi ji wer got? Got hûn eturîdûne en usewwiyekum. Bimen allemekum. Fe yanî ew textor ji ku de xericiye? Ji bin destê yekî muellim xericiye. Ew muhendis wilo, ê hiqûqî wilo, ê alim zerre wilo, ê alim feda wilo. Çi mecal heme ji bin destê ustazekî ew muellimekî derketine. Fe wextê em bixwazin em miletê xwe pêş bixin, em welatê xwe pêş bixin, divê em girîngiyê ewelen bidine ilim. Ji ber dijminê şuûb û mileta daimen sê hedefî hene, sê armancî hene. Yek jê tefqîr, mileta feqîr bikin, ya di duwa mileta cahil bikin, dûrî zaniyê bikin, dûrî ilim û ya siya tehcîr we bihecirênin. Û dibêjin yanî gotina ser zimanê dijminê mileta gotiye heger ku te bixwazê te qedayê ser miletekî bikê sê tişt hene ku te karibê qedayê ser her sêka bikê tê karibê qedayê ser wê wê miletî bikê. Yek jê muellim wê bî qîmet bikin weke dibê bere ser hamiş el heyat bê yani heta wilo kirine nikta dibê gotin yekî tu çi çi karî dikê gotiye wela ez mamoste me gotiye dixem nake şixul ne eyb e ana mamostayî zanyayî îro muellim ino bi vê rengî teamul pê re dibe ev yek a di dua dê ji ber ku dê cîla cîl dirakê û ya sisiya qudwat qudwat gelekî di heyatê de îro ji me re muhim in îro me'el esef xort û keçikê me qîzên me qudwatê wan bûne kesên nesalih ne baş Yani ev filan kes ev mumesîla hanê wela ev muxeniya hanê eva hanê ew qudwe jê re di çekê wê nade di cilê wê nade di heyata wê nade di uslûbê wê di heyatê de fe wextê ku qudwatê me ê zane bin ê ku tiştek qedimandine ji miletê xwe re em jî em ê ser riya wa bimeşin. Ema îro meqsûda evna Dixwazin qudwatê xortê me filan laib e û filan muxenî ye û filan mutrib e û ê keçikê me jî wilo fe me dûrî fe wextê ev her sê tişt kirin muellim çû qeda ser kirin bêqîmet kirin dê wilo qudwat neman ew millet wê têk ve biçe û binkeve. Lê wilo gotina te dawî Ji ber ku dibistan îro deriyê xwe vedikin yanî em ketin heyva xwendinê de. Dibistana deriyê xwe vekiriye pêşwaziya şagirtiya dikin. Gotina te dawî ji ber ku xeleka me jî bi dawî dibe. Gotina te dawî ke wek şîretekî tu çi li şagirtiya dike û tu çi li mamosta dike. Kerem bik Seyda. Walayi destpêkê yanî ez ji we em pîroz dikin vê sala nû, sala xwendinê û sana sala zaniyê ku deriyê dibistana wê wê vebin pêşiya zarokên me, tulabên me wê camîa deriyê xwe ji wana re vekin. Di vê de sê namê min hene ez dixwazim ez bigihênim. Nama ewil rîsala min ji wa kesê muellim. Kesê mamosta, ustaz, zanyar ê ku vî cîlî va zaroka didin xwendin wa derisênin. Em xwe em bêjin ittequllah di va zaroka de. Heta ji we werê îxlas. Ber îxlas hûn rîsalek we heye. Ew rîsale xwe heta ji we werê bi cih bênin, bi diqet û bi emanet û zanibin ev zarok mesûliyeta we ne û emanet in sukra we de, kullukum ra' we kullukum mesûlun an ra'iyetihî. Nama di dua ji tê û bava re jî, dê û bav ne kafî ye ku îtîmadê ser mamosta û medresê dibistana tenê bikin, divê ew dê û bav mutabi bin ji zarokê xwe re. Û bi mutabe bi mutawasil bin bi bi medarisê we re bi mamostayê we re ji ber çi di dewra dê û bav ne kêmî dewra mamostaya wextê ku her du bi hevdû re bişoxilin û destê xwe bixin destê hevdû de wê karibin av avayîkê bikin di van zaroka de cîlekî de. Namam Asya ji tulaba xwe re Ji tulabê ilm re ino hûn heyat li pêşiya we wê vekirî bê wextê ku hûn zanibin, wextê ku hûn xwe hey ji xwendina xwe hebin, hûn li medarisê xwe, li camiatê xwe hûn miqate bin, hûn di riya mamostayê xwe û dêwbavê xwe de hûn bimeşin. Hûn ê karibin siba musteqbelek pêşiya we hebe. Ev her sê name me dixwest em bigihênin mamosta û dêwbava û tulaba her sê ke. Gelek spas Seyda, înşeallah ev nameya te we bigihêjê her mamosteyê xwedî wijdan got destê xwe dînê ser wijdanê xwe bi ixlas li şagirtê xwe xwedî derkeve û kêmasiyê nexê wek gotî nexê te alî de. Û bêgoman jî wê nameya te bigihê her dê û bava got zarokê xwe xwedî derkevin berê wa bidin xwendinê. Û bêgoman jî wê bigihê şagirtiya jî. Hege şagirtî li me guhdar nekin wê dê û bavê wa li me guhdar bikin û nameyeke xweş bû em gelekî spasiya te dikin. Te xeleka me zengîn kir bi ayet û hedîsa û bi quwêtîn giranbuha. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din. Hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.